Hajî ez bi xwe dime cem xanim Leyla Ekaş dayika Mihemed Edhem Xelîl ta ku bi xwe bawekî rasterast niha bi me re ye behsa çîroka revandina kurê xwe bike. Xanim Leyla demê te baş bê. Eger beriya hemû tiştekî destpêk tu behsa revandina kurê xwe bike çi kengî ve hate revandin, çi demekê ve, çi wextekî ve, çawa hate revandin, kî bûnê ku ew revandin. Kerem ke xanim Leyla. Navî gende Mihemed Edhem Xelîl e. Belê. Û kurî min dew sisî dew didiya. 2000 dew şeşa. Kurî min werşê dişixulî. Werşê li hember malê me. Kur çû şixul û newat. Em çûn werşê guhevala kurê te bir. Û me ne meqerrat hêştin, min ne Şehîd Rifat hêşt, min ne Wuzere hêşt, min ne Methanî Fêsel hêşt, min ne gundî Stêr hêşt, min ne gundî Çê hêşt. Çiqo meqerrat di mentîqê de hene li giya gerîn. Toliyê bi min re gotin kurî te di perwerdê de ji perwerdê derkefê û ê werê du rol mal bê, te xwest tê kurî xwe bişînê, te xwest tu kurî xwe noşînê. Belê. Û kurî min newat. Neşandin pero yanî neşandin ma. Ev gotin xanim Leyla ev gotina ku perwerdê de bûye û vegerê kîja salê bû sal? Salê 2006. Yani ev gotin hemû çîrok 2016 de ev tişter gotina. Erê ev tişta hat gotin ba'dî kur yanî hindo bû bi sê ro bi çar ro em timî digerin. Belê. Me xwe çe kir qopiyo giyo, me ti kes nehişt holiyê gotin ku rî te di perwerdê de ji perwerdê derkefê ê werê mal û kur neot mal heta noko û ne telefîn û ne dengkirin û ne midiye dibên ku rî te li Qomişlê gi kur li ku ye ez nizanim wed'î gên di ço ye ez nizanim. Xwestekê min ji PYD'ê, ji Mezlûm Ebdî, ji YPK'ê xwestekê min ji vano Kurî min wahîd e, kesekî min tune, bofkî gende sîx dilingo done rûkê dişixulê sê meha rû dinê. Xwestekê min kurî min ji min re vegerîne. Xanim Leyla, wexta ku li hêwn li Efrînê bûn û kurê te hate revandin sala 2016 a. Ew ê ku hûn çûne cem we, berpirsê mesûlê PYD, YPK, QSD, navê we têne bîra te kî bûn ê ku tu çûyî cem wan nakê û çi ji te re digotin? Ez çûm cem yekî navî gende hevalî min zêr bû. Belê. Ez çûm cem Xerîb Hiso. Ez çûm cem Ebdû Çîlo. Ez çûm cem heval Harûn. Û xêrî vana notê bîrê min. Gotina we hemû we çi ji te re digotin? Dema ku tu çûyî cem we bersiva we çi bû cewaba we? Cewaba wana hevalî Harûn bi min re got, Min got we kurî min dizî, kurî min wehîd e. Got em kura nedizin kes dêst nade piştê kurî xwe û nabe erş û reşê. Yanî bi hişkere ji te re gotin ku me kurê te diziye, me ji nav malê biriye. Erê hoşkere. Û Ebdû Çîlo got tu ji pençê min notê der. Min got tu wezîr dîfaa e. Çû tu ji pençê te notê der. Got tu ji destî min notê der. Ebdû bi xwe cîronê me ye. Got tu ji destî min notê der. Pênci neqliye çûm wizare. Ez çûm Şehîd Rifat ku înkar kirin got ne li cem me ye. Em çûn Ereb wêranê. Berf lê dike. Şimkê min di berfê dan do bîn. Hingî dar hut lingid min bîn. Teb'ê xwîne şûn lingê min çê dibî got kurî te ne li cem me ye. Ez çûm ku got ne li cem me ye. Ji wir re dişandim wî meqerî, ji wî meqerî re dişandim wî meqerî û ti cewab nedan min bes got li cem me ye qedexeyê tu bibînî. Yanî îtîraf kirin ku li cem wa ye bes nehiştin tu bibînî. Erê got li cem me ye. Got li cem me ye û salê ji Efrîn derketine çûne wî ya cî kur li ser tilfizyon derxistin. Belê. Ser çi tilfizyonê? Çawa? Welle nizom kijon qenoto bû. Kerebe li vir tune bû. Belê. Bes li Heleb xeber dan me ku kurî te ser televîzyon derketî û gudan dike Eid Nîrûzê bimbarekî dike. Kerebe li Efrîn qut bû min nedî. Belê. Baş e xanim Leyla, ev gotin hemû hê hûn li Efrînê bûn çêbûne. Piştî ku hûn ji Efrînê derketin, te çi me'lûmat ser kurê xwe zanîbûn? Te careke dî çûyî cem berpirsê Qesedê û YPK'ê wan heke yan ne? Te peywendî îtîsal bi wan re kiriye? Ez ji Efrîn derneketim. Belê. Ez ji Efrîn derneketim. Min qopî xwe 55 ro fetrê herbê vekirî hişt. Min got belkî min bê nefkurro wehîde em biftilînin mila ricem dêk bofkê xwe. Baş Ez ji Efrîn derneketime. Baş. Ez tim lîzê kurî xwe bû. Xanim Leyla, kî bû ji te re got ku kurê te li Qamişlo? Kî ev melûme ji te re got? Walla el-ezîm ez nizanim. Li Heleb qîskik cîranê me li Helebê bes telefîn kir ku kur li wî yo ciyê. Bes gilkoyê em nizanin. Yanî ya ku tu jê piştrastî tekîdî kurê te hê di jiyanê de ye lê nahêlin vegerê Efrînê, nahêlin vegerê cem te. Erê, kurî min di jiyanê xwe de ye. Kurî min sax e bes ne min dîye û ne deng kirin bû şeş sal ez ji gî mehrûm kirime. Baş niha xanim Leyla banga te niha, daxwaza te, tu ji kî re dibêjê, tu berê dê ki wê dexwazê, tu çi dixwazê ji aliyên ku ew revandine, QSD ye, YPK ye, PYD ye, tu ji wan re çi dibêjê, daxwaza te çi ye? Xwestekê min, xwestekê min ez mineta ji Mezlûm Ebdî dikim. Em mineta ji YPKê dikim. Em mineta ji PYDê dikim. Kurî min wahîd e, kesekî min tune ye. Kurî min ji min re bi silameti vegerîne. Em jî bi hêvî ne ku kurê te di zûtirîn dem de vegerê û peywendiyê bi te re bike xanim Leyla. Spas ku tu min re bûyî. Gelek spas.